ل ترکیه پیواژویا آشتی و جوکا دموکراتیک آگو جبو چاره سرکرنا پرسا کرد هاتبو دست بکرن او 2 سال ل پیخوا هشتن نها در باسی قوناغ که کریتیک دبه نقاشن لسر قانونا چارچوبایی گهشتن قوناغا داوی AKP آمادکاریه دکه گو پیشنومه روژا دوشنبه 27 تیر مه بین مجلسه. Li Tirkiye pêvajoya aştî û civaka demokratîk derbasî qonağeke krîtîk dibe. Nîqaşên li ser qanûna çarçoveyî yên ku ev demeke dirêj e di rojevê de bûn êdî gihîştin qonağa dawî. AKP amadekariyan dike ku pêşnûme qanûnê vê hefteya bê bi fermî pêşkeşî Serokatiya Meclisa Tirkiye bike. Trafîka dîplomasiyê yal pişt perdeyê di 20 tîrmehê de lester bû. Şandeya İmraliye ya Dem Partiye çû girava İmraliye û pêşniyarên Abdullah Öcalan ên ser qanûna çarçoveyê girtin û anîn Enqereyê. Têpayîn ku Dem Partî ji serdana partiyên siyasî yên ku li meclisê bike û pêşniyarên Abdullah Öcalan bi partiyên siyasî re parve bike. Ben bu süreçten sonra aşama aşama hem Sayın Bahçeli ile hem de diğer muhalefet partilerine Jaliyedin ve Serokê Meclisê Numan Kurtulmuş ji MHP heta Dem Partî, CHP û İYİ Partiye serdana komên siyasî kir û ragihand ku pêşnûme dê beriya betlaneyê bê meclisê û dê hewil bidin bikin qanûn. Li gorî agahiyên pişt perdeyan, berova jî bendewariyan pêşnûme dê ne bi îmzaya hevpar, tenê bi îmzaya AKP bê meclisê. Li gorî nexşereya diyarkirî, pêşnûme dê di 27 tîrmehê roja duşemê de ji aliyê Serokê Koma AKP Abdullah Güler ve pêşkeşî lijneya giştiya meclisê bêkirin. Roja sêşemê derbasî Komîsyona Edaletê bibe û piştî 48 saetan di 31 tîrmehê an jî 1 tebaxê de di lijneya giştî de bibe qanûn. Xala herîzê de ku nîqaş li ser tê kirin, mekanîzmaya şopandin û sepandina vê qanûnê ye. En kısa süre içerisinde atacağımız diğer adımlarla birlikte komisyon hem dinlemeler çerçevesinde Desthilatdarî pêşniyar dike ku koordinasyon dibin banê lijneya ewleya neteweyî de be. Lê Dem Partî û partiyên muxalîf ev yek qebûl nekirin û diyar kirin ku ev model pirsgirêkê tenê di çarçoveya ewleyiyê de sînordar dike. Muxalefet daxwaz dike ku berpirsyarî di destê meclisê de be. Nîqaşên li ser naveroka pêşnûmeyê bi hemû germiya xwe berdewam dikin. Tevgera Azadiye ya Kurd û Dem Partî di diyarkirina statuya hiqûqî û rola Abdullah Öcalan de bi israrin. Lê li gorî pişt perdeyan tê plankirin ku ev mijar ji bo piştî derxistina qanûna çarçoveyî bêhîştin. Pêşnûme ji bo sepandina biryaran a li ser erdê ji bo destpêkê demeke 6 mehî diyar dike. Hege Hewceyî bê dîtin ev dem bi biryara Serokkomar dikare 6 mehîn din jî bê dirêj kirin. Êdî hemû çav û guh li Meclisa Tirkiyê ne û biryara krîtîk a hefteya bê tê payîn.